Dema we xweş temaşevanên hêja, bernameya Derdor dîsa em bi we re ne. Wek ku hûn jî dibînin li pişt me gundekî xweş û şêrîn heye. Navê vî gundî Sîmsor e û girêdayê navçeya Çewlik Xoşkarî ye. A niha jî em ê bi hev re berê xwe bidin nava gund û bigerin. Navê te bi xêr? Xêriya, Hayriye. Hayriye. Ewa dayika Xeyriye em bêjin. Tu pêşî xwe bide naskirin bi me. Tu çi çi karî dikê bi çi re mijûlî? Ez xebatkarê partiyê me. Ez Îstanbulê de jiyan dikim. Ez li vira me li Sîmsorê me. Navê gundê me Sîmsorê ye. Ez ji vira dayik bûme. 30 sal, 35 sal e jî Îstanbulê jiyan dikim. Dew du sal e nav partiyê de jiyan dikim. Hêla jinan, jiyana jinan da xebatkarî di partiyê dikim. Ê li vira jî tev gundê xwe, tev însanê xwe jiyan dikim. Tiştêke niha vê de re dest me bê em li vira jî welatê xwe de jî xizmetkariya partiyê bikin. Ê wekî din jî zêde gunda xebatê kem bikin tun in. Jiyan miriyê me bûn em ji tev wan in. Dawatê me bûye em ji tev wan in. Nexweşê me bûye em ji tev wan in. Wekî din jî ana tişkî kem bikin mala xwe re mijûl bin. Wekî din tişkî kem bikin tune ne li vir e. Ê gundê me pir xweş e, ciyê me pir xweş e, memleketê me pir pir xweş e. El vira me ez xwe pir şansî hîsêtmiş dikim, ez pir dixwazim yanî pir xwe bilind dibînim, ez dibêjim mesela min panzdeh salî pêş da pir fam nedikir mîna niha min xwe re vira cî çêkir, ez aniha xwe xwe dibêjim ez pir şansî me, min pir aqilkî zêde kiriye, min li ciyê xwe li memleketê xwe şûna xwe ava kiriye, xaniyê xwe çêkiriye. Min şintur va zariyê min wenda navîn, kultura min wenda navî. Ez ji bo vanê pir kêfxweş im. Ji wê ji Îstanbulê tamam em tê de jiyan dikin ama ciyê me nine. Em xwe tê de xerîw nas dikin. Însanê me ninin. Yanî mirîkî ben bûyî em pir dereng hevidin diwînin. Em bixwazin jî nikanin herin. Ekonomîk durûmiya însanê me pir zêde zêde metropolyan da kotiye. Ama li vir cem wernine xazina xazina bêr pişta xwastinê me ew e em ji gundê xwe de memleketê xwe de jiyana xwe bikin. Em ser miriyê xwe bin, em ser şaya xwe bin, em ser her tiştê xwe hev re derba. Xasiya min ew e. Em gelek spas dikin ji bo nêrînê te yê ku te me re parve kirin. Dem baş. Ser seran ser çavan dem baş wereyî serkeftin ez pir kêfxweş bûm spas. Çawa ne? Ser pir baş im, pir delal im. Me hûn dîn em dihê pir baş bûn. Em jî bi dîtina we kêfxweş û baş bûn. Ê wele hevalê delal em Timî ha biwînin dihayê kêf xweş ya me diwî. Em ê jî hewl bidin ku her werin xwe bidin nasîn we. Tiştekê ne. Tim û tim jî em dixwazin hûn werin, em xwe nas bikin, em li dinyayê navê xwe, welatê xwe, gundê xwe em li dinyayê naskirin bidin. Ê baş e em dixwazin pêşî we nas bikin. Ez navê gundê min bi Kurd Kurdî Sîmsor e. Bi navê Tirkî navêkê dane ser Sarî Gümüşköy dibêjin. Salê min hatiye navê min Zeynel e, soy ismê min Tayî Çîmen e. Ez jiyana min him li Afropa ye him li vira ye. Ez zivistanê terim zarokê min li wir in. Terim cem wan zivistanê li wir im, biharê têm, payîzê re terim. Jiyana min him li wir e him li vir e. Ê niha jî her sal têm welatê xwe, gundê xwe, çiyayê xwe digerim, zozanê xwe digerim, Kurdistanê digerim. Parne pêrar ez çûm Vanê, çûm Tatvanê, çûm Gola Nemrûd. Ê Gola Nemrûd bi vîjdanî. Yanî ew welatê min in e, em welatê min e, gundê min in e. Gundê min in e ema Kurdistan e. Çend mal hene? Havînê havînê heftê mal dûyî. Zivistanê 30 mal e. Hanî Ev yê din hemû yê ku li Ewropa dijîn. Gelê wan Ewropayê, gelê wan Îstenbolê û metropolan e. Yanî boy ew kêmaniya kêmaniya xwe hew çû yanî karê wan tune û xewatê wan tune û li vira boy jiyana xwe çûn wan welatan. Ma li vir erd merdê wan tune ne mesela ku karibin debara xwe pê bikin? Erd pir hindik e yanî paya wan nake der. Yê ku li vir dimênin yanî havînê û zivistanê hemû jî ew debara xwe bi çi dikin gelo? Ew îdara xwe heywan e, bi heywanê heywan dikin. Berê vî gundê me de ez bi xwe şahîd im 10,000 pezê piçûk hew, mîhî û berx û bizin. Ê niha jî va gundê me genelik Çoxinlixiya wî li Ewropayê de ye. Her însanek, her malek en az sê meriyê xwe, çar meriyê xwe Ewropayê de ne. Ê ew dişînin vanê vira jî pê jiyana xwe dikin, pê îdarê xwe dikin. Dewarê xwe hene, dewarê xwe hene, heywanê xwe hene. Pê wê jiyana xwe dikin. Ê baş e em gelek spas dikin mala we ava, ser û çavê we jî neêşê. Ser çavê min em pir teşekur dikin. Car dî jî bi kurdî şipasiya xwe ji we re dixwazin. Qewet pêş te. Sağ ol Xwedê razî. Navê te bi xêr? Nezaket. Hevala Nezaket. Tu çi dikê? Tu dikarî hinekî qala xwe bikê? Niha tu hiriyê li vê derê nav ev ev karê ku tu dikê navê wî çi ye? Heriye, dişom dikim organan. A niha tu çi dikê? A niha me şiv dikim. Şiv dikim, ziha dikim. Ziha dikim, dikim morganan. Tu yanî tu dî niha di vê demê de pir zêde hiriyê bi kar nayênin hemû tiştê wisa hazirê amade derketine wan bêhtir dikirin. Hûn çima mesela tu hiriyê tercîh dikê? Herî rind e. Eliyaf tu tê de pir xwedan didî. Rind nine. Herî werdine herî him temîz e him salixlî ye. Milet nikanî lomanê uğraşmişina wî. Ama ez mecbûr vê re uğraşmiştim. Erê ji bo tenduristiya mirov baştir e bêguman. Ê, va diha rind e, va diha salixlî ye. Em vî welata de ne gerê vana re uğraşmiş bin. Tu tenê li hêfa çêdikî yan tiştê din jî çêdikî? Balgîf, doşek, tiştê wisa. Balîfan çêdikim, doşegan, organan, yastiqan, kûsan, tevan dikim her qeydekî dikim ê. Ê çawa vîca hûn her sal îca vedikin, dişon, paqij dikin, wisa şiv dikin, zuha dikin, dîsa çêdikin ne wisa? Ê dîsa çêdikin bîna wan xweş bî. Herî hewkî ki bîna xwe xweş ne wî rind nine. Bîna wî xweş bî. Zehmetiya wê jî pir e ne wisa? Zehmetiya xwe pir e. Zamanê te pir digrî. Zehmetiya xwe pir e. Lê tu dîsa jî dibe ji bo tenduristiya xwe bila. Bira hewî. Bira hewî hez dikim. Wele hez dikim. Dixwazim vê re uğraşmış bim. Stresa xwe tavêje tu çi dikî? Stres Lê didê lê didê. Wele stres davêm. Şopê çûm hundir rûniştim car dihatim ber. Ey çi bikim? Ê baş e wekî dî tu çi dikê rojê tu çawa derbas dibe? Wele wekî dî jî çêlek hene çêlekan re uğraşmıştim. Didoşim, tînim, diwim, ava dergûşa teze min re bûye. Ê. Wekî din zarokê te hene? Du qîz qîzik û lawikî û avay teze bûye. Xwedê wan bêle. Xwedê razî bî. Lawik me zewicandiye. Ev e. Te çima wisa navber dayê paşê te çêkir ji bo tu tenê nemînî? Ê wele ez hez dikim şukur kî hey. Pir hez dikim wele. Xwedê emrê wê dirêj bike azad mezin be. Xwedê razî bide yê we jî. Wele wer wekî dî jî em ha daran re uğraşmiştin, malê re uğraşmiştin, îşê gundan hay. Tu li gund dimînî ne wisa tu jî naçê û nayê? Gund dimînim. Zivistan havîn li gund im. Ê çawa zivistana vê derê pir dijwar derbas dibe yan na? Zor e, pir zor e. Heft mehan siwar li herdê ne. Heft mehan pûke dîsan jî merû hez dike. Çek zivistanê tu dînlemîş bî. Ji xwe gundê we xweş e wele. Wele ez pir hez dikim. Yanî ez jî bane dernediketim ji vî gundî. Na na wele hez dikim. Ez ji vî gunda de me ama hez dikim zivistana vira diha merû dînlemîş bî, diha rehet e, diha rind e. Ê hewkî zameta xwe heye ama rehet e, rind e. Yala. Baş e em spas dikin em zêde te negirin tu karê xwe bike hîn pir karê te heye qewet be ji te re. Ser çavriyê me re hatine hûn jî bimînin xweşiyê de îşê we jî rast bînî riya we vekirî. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te re baş im baş î dere rind e. Baş be baş be rind be. Baş e ê. Navê te bi xêr? Navê min Hezire ye. Hezire. Ha. Dayika Hezir tu çend sal î? 87 im. 87. Ha, 87 im. Maşallah. Ê. Em dixwazin tu hinekî behsa çîroka xwe bikê, tu roja xwe çawa derbas dikê, tu li vir dijî yan ji derve hatiye? Wele te dî çîrokên dî hişê me nayêne. Em nika çîrokê berê bêjinê. Aqilê me nayêne. Gerek niha Tirkiye te tije çîrok û meselok bane. Êndî hiş nayêne, aqil nayênî. Aqil nayênî hiş nayêne. Bîr dikim. Bîra xwe dikim. Ê guhê min jî hevkî giran in. Guhê min jî giran in. Û wey dî jî me çi dî çîle çû derbas bû çû hema ew çîle rind wek vî zemata. Ba zemata daha rind ne ne rind e baş e hema xîn pirtir jî. Wey din me bextîriya me berê hew jî baş wek nika. Wek nika baş û wey dî saxiya canê we. Yani tu dibê berê pir zehmetî yê jiyanî hebûn lê dîsa jî dilxweşî jî hebû pêre. Ê wele dilxweşî û hema ji re heyî vayre te hema dilxweşî tune. Ji dilxweşî tune. Dixwaze hinekî tu behsa ciwaniya xwe bikê, te mesele li gund çi dikir, niha mesele tu xitê tu ciwaniya xwe û vê demê didê ber hevdu çi guhertin hene? Cahiliya me derbas bû çû. Em çend salan çûn ez ir mêçiyan, me mihî dor digerandin. Çiyan digeriyan cihê jî ez hatim daha panzdeh 20 sala İzmîrê de man, mala me we İzmîrê de. Amerîkê min ket mir. Ha, rê xwe cihê. Ji wê jî em îndî ris belayê. Ji wê derê jî ez zivistanê terim Antepê, havinîştên vir e cem qîzan. Yê min lawik tune, pênc keçik in. Keçik jî Yani çi ferq heye, çi ferq heye? Baş in, baş in, îdare bike. Keçik bêtir li mirov xwedî derdikeve. Êwele, êwele. We xelkê xwe me ne bêxwedî neke. Bêşirî. Wey dî saxiya canê te, îndî bêm çi? Canê te saxtir, gelek spas. Hûn ser ba, ser çavan, xêr selamet. Hûn ser çavê me hatine. Ser çavê te nav gulan bê, gelek spas malî ava. Îşallah Xwedê rind dike, îşallah Xwedê Kurdistanî dest ve dikevî, Xwedê me ge ji boşê nawe. Hadi merhaba ji te re. Merhaba ser çavan. Ser û çavê te neyşin tu çawa yî? Rind im baş im sağ ol. Tu çawa yî? Ez jî baş im here bî bi dîtina we em kêfxweş û baştir dibûn. Navê te bi xêr? Navê me Altun. Dayika Altun. Ha. Îca em dixwazin hinekî behsa xwe bikê. Ha. Ê rind im, gênc im, cahîl im. Bavê me bi zor da mêrik girtim çûm heqaret li me de kir. Qet ji te nepirsî ha îca îca bise. Derd giran e, derd giran e. Min re wî ji me hez dikir min jê hez nedikir. Mêra li hev kir û tu jî kirin qurban. Ha. Bavê me bi zor da me, min nedigirt. Wele. Da paşê me bêrî dikir, me Ha bise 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 neçe wê dir ev mijareke girîng e gerek hinek em ser bisekinin. Piştî ku tu danê ê we te çi kir êdî we li hev kir we çawa emrê xwe derbas kir? Hev kir. Xwedê dew çar zarû dan me. Dew çar baş e ku te nedixwest te xwestima netî çenda çêkê êdî. Nihe law pênc qîz. Maşallah. Nihe tene mirine pêncî xweş in. Ê Xwedê emrê wan dirêj ke. Sağ ol. Yê din biçûk dimirin yan? Piçûk de dimirin. Ha. Yek mezin bû qansêr lê derket pê çû. Ey di giş çar mehê, pênc mehê, yek salî, du salî. Awer. 14. Pir ne û. Mêrê min jî xwe marcî û diçû xoşkarê dilîst. Cara. Mêrik hîn sax e? Na na şukur mir. Ha loma tu rehe. Ay Allah. Dibe şükür mi? Ey dîsa şukur min xwe rama xwe lêke. Da sonra me jî gundî bar kir em berê senceqê baş kuê da. Me bar kir em çûn Xarpetê. Em wê derê çend sala mir mêrik mir. Ma. Mêrik min rind bû. Ez diçûm koxê, ez diçûm kulbê, min zevî kulbe dikirin, min zewze top dikir, min bax top dikirin, diya xwe re bê me pê îdara xwe dikir. Pênc zarê min jî hebûn, hîna wê çaxê qicik bûn. A nika gir bûne, zewicî ne, zarî xwe jî hene. Kes li cem te heye? Lawikek cem min e, pênc zarî, çar zarî xwe hene. Jina wî û zarî wî li cem min e. Yek jî cihê ye, zarî xwe tune. Yek ew di jî cihê şukur zarî xwe jî hene, mala xwe jî hene. Yek kirê da ye. Yê me xaniyê me em kirê da nine. Diya xwe re bêm da. Tu zarokê te li vir in hemûyan li derve ne? Cem min e. Giş. Elezîz de giş cem min e. Tu jî li Elezîzê rûdinê. Tu mêvandarî hatiye vir? Ha misafirî hatime mala birayê xwe. Birayê me away çel rû heqiya xwe hatiye. Em hatine me çelê wî daye. Rama Xwedê li mirî we. Cara din spas ji bo te mala te ava bimîn di xweşiyê de. Ma sene söyle. Xatirê te. Mala te ava. Çawa ne baş? Başim zor zor spas. Navê we bixêr? Navê min Evdilbaqî. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî û xwe bi me bidê nasîn. Tu çi karî dikî, bi çi re mijûlî? Yê min salê min hat şeşt û sisiyan. Maşallah. Lê tu ciwan xuya dike. Ê bi rastî jî me gelek gelek yanê zor li vî welata me dîn. Di destpêkê de zaroka me zaroka me de zaroktiyê de yan gerçek jî feqîrtî bû. Yani di wê dönemê de em li bir ber pêz bûn, ber berxan bûn û me li serê avan çiyayê ki li qarşiya xwe em diwînin dedî em teve vî lê geriyan Me pez lê çêrand. Ê dû re jî me dî kî dedî rizqê me li vê dera kar nabî, çê nabî. Em derketin metropolan, Îstenbolê. Tu niha li Îstenbolê dijî? Niha jî jiyana min li Îstenbolê ye. Em ji me Îstenbol jî em qayîl nebû em çûn sala 1077 de ez çûm Almanyê. Çûm Almanyê ji wê em çar pênc salan di Almanyê xebitîn û car de em hatin welat li welat dîsan karê em bikin karê werê baş tune bûn û em îca jî çûn İsviçrê. Çûm İsviçrê ez pênc sal û nîvan jî li wê mam. Me li wê derê jî gelek xebat kir. Em car di şova veyran zarokê me li vê derê û em şova veyran welat. Li welat jî em neskiniya me zarok girtin em çûn metropolê Îstenbolê. Em çûn Îstenbolê li wê derê jî me anê ticarî taksîk min heyî. Me li wê dest pê kir û qederî 30 salî ye jî em li ser wî meslekî dewam dikin. Yanî rizqê me li ser çar tekeran bû. Û niha jî tabî yaşê me hatin mezin yani hatin çîkî em daha nikanin di metropolan de xewatê bikin. Û min tabî kî xewat dewrî kurê xwe kiriye. Niha ew di xewatê de yê. Tu vegeriyayê gund yan na? Vegeriya me gund ez wela havînî li vê derê mehekî du mehan sê mehan car heyî. Em li vira jiyana xwe dikin û wekî dî jî terin zivistanê jî Îstenbolê ne. Ê jiyan li vî memleketa xweş e. Ez bibêjim em terin ber denizan, em terin ber denizan heftekî ya du heftan em bimînin û ji wê tedî em yanê kêf wa me xweş nabî em yanê em nikanin li wê derê jiyanê dewam bikin. Em tên vê dera bi mehan, du mehan, sê mehan, çar mehan jî em bimînin qey yanê kêfa me ji welat re tê, kêfa me ji ji vê topraxê re tê, ji vî erda re tê, ji vê hewa temîz re tê. Ji ber ku xwediyê vir in ev ax jî xwediyê we ye, ji ber wê ye dikişîne yanî mirov. Dikişîne yanî xwe ava topraxa tabî kî va xweliya vî melmeketa me dikişîne. Em jiyana me di vir de bû. Ay merhaba ji te re. Merhaba, merhaba. Navê te bi xêr? Navê min Niyar e. Niyar, dayika Niyar. Nîgar. Dayika Nîgar. Tu çawa yî baş î? Ê baş im. Ku baş im de extiyar im û nikanim û wî ka destê min girt ez pir nemerd dikevim jî. Pir derbasî bê. Xwedê te silametî bike. Me birek zav û zêj xwedî ke niha jî kes dêrî va nayê. Çend zarokê te hebûn? Şeş law bûn. Şeş law bû yek cahîl û min mêrê vê jinka, mêrê vê bûka min. Zariyê wê hûrûn wê tebev. Ê niha kes li cem te nîne zarok? Ê va bûka tenê ye. De va bûka tenê ye ew ê lawkê me vê re qezî kir. Ew jî wanî li der e. Ev jî nexweş e, qîzikek azev heye, gerê bibin xwînê bidinê. Nexweş e ew jî? Nexweş e dê. Şifa xêrê jê re dixwazim. La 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 la. Ê wele. Ê tu çend salî yî? Wele heftê heştê sal he. Ê. Xaltî dibê not heye rast e? Ê were doxrî ye. Ez nizanim ew dizanin. Vê wele min bîr kiriye ên da aqil tere em extiyar in. Na na tu hîn ciwan xuya dike wele. Wele. Ê hadê em dixwazin tu hinekî qala rojê xwe yê berê bikê tu niha dibê Rojên berê demê dema ku bihûrtiyê çûye erê. Qeziyê berê wele de berê me îş kir û me kar kirin û me birek zav zî çû feqîriyê xwedî kirin û niha jî xwe re li her yekî xwe ya têranin beranin û em nayînin û. Qet bi ser te de nayê naçin zarok? Me zarok Na na bavê wan vê payîza vê zivistankirina bi Heyder navê xwe Heyder û Serê te sax. Horiyan bî hevalê horiyan bî hevalê Tu jê xweş bûyî? Jê xweş bûm. Rokî diya min nego bavê min nego qeziya xirab min re nego ji min hez dikir. Te jî jê hez dikir. Ê wele min jî jê hez dikir. Kî jî wer bîra min dikevî çi zanim. Ê wele. Negirî negirî. Hûn bi hezkirin zewicîn bi hev re ne wisa? Ê wele, ê wele. Xweze vê tayê me hebû de hez dikir. Em ha ha extiyar û ev jî extiyar û. Ha em extiyar û cem me vir û niştû betanî jî hat ser me û ez paçî dikirim. Ê wele, ê wele. Min jî paçî dikir. Niha niha pir têkiliyê wisa tune niha niha pir kes dûrî hev in bi hevdû re nadin nas tênin ji hevdû dûr in yanî kes kesê di emrê we de wisa xwezî her kes wek we bûna wek we ji hevdû hez kiriban. Bila serê te sax be. Cihê wî jî cinet be. La la yê dê û bavê we jî yê we jî qurban. Baş hade em ê xatirê xweş te bixwazin. Em spas dikin mala te ava ji bo her tiştî û niha bi xatirê te. Te re jî oxir bî, oxira Alî Mihemed bî, Xwedê tevî şêwe wî, Xwedê şêwe rast bînî. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawan î baş î? Spas min çawan e? Navê te bi xêr? Navê min Fîncan. Dayika Fîncan. Tu dikarî hinekî xwe bide nasîn ji xwe re ji me re qala xwe bike hinekî. Wele xwala nasî çi em berê welêt û xwe re welêt diskiniyan çend sal in jî em li vir ninin çûn Îzmîrê. Îzmîrê yî sekinîn derbasî Ewropayê bû. Li kî jê re Ewropayê niha? Em li Fransayê ne. Çend sal çêbûn? Dew heyst sal dibin. Awer wekî dijî bêjim. Tu her tim diçê welat tu tê ne wisa? Erê diçim welat têm. Her her sal na çend sal in natime. Dehe dew yek sal in natime. Demek dirêj çêbûye. Diya min çû heqiyê hatim çar rojan sekînim çûm ê vir de natime. Rehma Xwedê lê be. Yê sağ ol. Baş e li wê derê jiyana we çawa ye hûn çawa meselê tu bi çi re mijûl in? Xwe re malê re zaroka re diçûn der tên digerin diçûn meşan wer wekî dijî başî. Tişkî pir biaqifim jî tune. Welle. Em dibên ha Turkê te tije ye welle. Welle wexta merû ney ser ewikê tije were ser vala dibî tu zanî merû ê merû bîra xwe dike. Ê welle bîra. Tij nayê bîra te. Welle qan niha wa qet tij nayê bîra min. Êra xwe stranekê bêje ji me re dibên dengê te pir xweş e. Ê welle dengê min xweş ne jî yekî bêjim çi weke. Zama wayê li derdorê. Ê we min berê pir dizanî ema min bîra xwe kirine. Zû da min ewk nekirine, negotine. Ê de nexwe em em li benda te ne ka te ji me re çi bêjî. Ez ê yekî bêjim, bê xatirê we nezam jî bêjim. Porê hevala min sor e, porê delala min sor e, paşta guliyê gilor e, bi şuştina xelkê çi zor e. Paşta guliyê gilor e, bi şuştina xelkê çi zor e. Day hevala mi bere, day delala mi bere, Sê salan ber jêr birin, xerîb xerîba mi birin. Day hevala mi birin, day delala mi birin, Sê salan ber jêr birin, xerîb xerîba mi birin. Gelek spas ji bo stranê te, ji bo axaftina te herebî. Bê we jî, bê we jî sevketin, riya we ronî wî, her kes riya xwe xêr xweşî here mala xwe şûna xwe. Navê te bi xêr? Navê min Nûrcan. Tu dikarî hinekî qala xwe bikî? Wele ez çi qala xwe bikim em miletê gund in xiran beriya her tiştî xêr hatin. Çiqa tiştekî xweş, gundekî we xweş heye, jiyana we çawa derbas bûye hinekî jî behsa wê bike. Me hate çer diye wer derbas dibe. Min hê tiştek nedîtiye ez nû hatim. Em soyê radin ten du çêlekê me hene. Em wan çêlekê xwe didoşin tînin şîrê xwe germ dikin ha li hîm dikin dewarê xwe rast dikin tere çiyê. Wele yê valê tên Dewar dewar pir heye yan? Yê min du çêlekê min in zêde tune he. Yê hevalan hene. Kul kî bikanî qaytê dike xwe re ew ka xwe derbas dikin. Tu li gund dimînî ne wisa tu naçê derve? Ez li gund dimînim du mehan terim Çewlîgê. Ez zivistanê du mehan sê mehan tem Çewlîgê sikirim biharî ji tên vira. Çima hûn li gund namînin? Ji ber ku tu dî şert û mercê zivistanê zehmet in hûn diçin yan tiştek din heye? Erê zarokê min du zarokê me hewn li vir meytew tune û me jî neşandin dûr. Me berin bi Çewligê dan xwendin zarokê min nexwende. Na zarlakî kurkî min diçiye Belçîkayê yek ji wê Çewligê de. A daha ez jî natim got bihar bihar tên payîz payîz terim. Ez û hevalê xwe û xezûrê xwe ne. Wekî din kes tune mala me. Hûn hemû diçin ne wisa Çewlikê dema zivistanê? Em hev re tene hev re tên. Ê çawa mesela ev der xweştir e ji bo we yan Çewlik? Ê lê welatê Meryan diha gundê Meryan diha xweş e. Îmkan wer hatin em dêma wer dikin. Ev ji welatê me ye. Çend kîlometre dûrî vê derê ye? Pir tune. Riya nîv çel deqey falan e. Nêzik e rind e em terin welatê welatê ev ji welatê me ye va ji welatê me ye. Em terin. Zarok li cem te tune ne ne wisa? Na na kur du kurê min e. Yek ew Bîngolê Çewligê. Yek ji wê çe Belçîkayê. Tu jî diçe Belçîka qet yan dervê welat tu naçî? Neçime dere. Gund bêtir neçime dere. Ê lawikê te wê derê tê û diçe yan? Na lawikê min nikarî were. Na. Beriya beriya pênc salan kiriye nikarî were. Zeman kî were. Ê wê zeman heye ew ê wisa de ne nemeşe yanî heye ew ê wisa derbas nebe merheba ji te re. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Ka navê xwe bêje. Navê xwe bêje. Rûken. Rûken. Rûken tu çend salî? He. He? Tu hin salî? Em gelek spas dikin ji bo parvekirinê te, mala te ava, bi xatirê te. Derbazî serketin ji gelê me re. Înşallah Xwedê xêrê tînî ji hevalan re, ji hogiran re, ji her kesî re. Min gel ji serokê me re, ji Selahattin re, ji Îdris re, van hevalê me tevan re. Înşallah em serketinê dixwazin, em dixwazin derkevin. Em tev hev car din alîkariyê bikin, tev hev meşan bikin. Wela wek Ew ê derkevin, ew ê derkevin, teqez ew ê derkevin. Bila baweriya me hebe bi azadiyê. Baweriya me heye em ji miletê xwe re bar in. Serketinê din ji heval û hogirê xwe re. Ger ku bawerî a me be ew ê serkeftin jî dawiyê de a me be. Înşallah. Daxwaziya me jî ew e. Çawan î baş î? Baş im, hûn jî çal in? Em jî baş in, gelek spas. Dewsa li binê dara sêvê pal daye li ber hînkayê. Xêr hatine, ser çavan hatine. Ser çavê te neyêşê, gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Şerîfe ye. Dayika Şerîfe. Ez Qereqocanê rûdinim. Tu ji mêvandarî hatiye vir? Hatime mala bavê xwe. Çelê birê me em hate çelê birê xwe. Me çelê wî do xilas kir. Îro jî em bira ne siba bi xêr em ten Qereqocanê. Hûn ji xêr hatine ser çavan hatine. Ser û çavê û nav gulan bê gelek spas. Wele kêf kêfa me ye. Kêf kêfa we ye. Çi qis. Em hatine îro bûne mêvanê gundê we, bername çêdikin, me got em silavek bidin we jî, we jî nas bikin û îca hûn ê çi ji me re bêjin kerem bikin. Ez jî dim hûn xêr hatine ser çavan hatine. Em pir sewmîş bûn hatin vî baxçe em rûçin baxçê mala apê min e. Wele em jî pir kêfxweş bûn, gundê we jî pir xweş e, min pir eciband. Pir xweş e, pir baş e. Em jî hatine wele misafiriyê, ez çi were bibêjim. Tu dixwazim tu hinekî behsa jiyana xwe bikî. Mesela tu çend salî ji vî gundî derketî? Ez zînan bike 50 sal heye vî gunda derketime. Min zemankî bêrî dikir. Pezê me hew. Tu çend salî bû wexta tu bû bûk tu çûyî? Ez bûm bûk ez dew neh salî filan û. Ez çûm gundê Qirxilê. Belkî hûn nizanin jî navê gundê ez gelin çûm Qirxilê. Pir rind û îsanek pir baş û min rind kir. Me pezê xwe da çûm Almanyê. Ez 36 sal Almanyê yaşamıştım. Ez wê du mehê hatime Qereqocanê. Tu bi tevahî vegeriyayî yan tu dîsa biçî? Ez dîsa biçim. Ez payîzê saet onuncuyê de gîne terma Ewropayê. Hatime vira seyatê. Ewa degişt. Tu jî havîna tê û zivistana diçê? Zivistana terma Ewropayê. Ê çawa mesela dixwazim ji te jî bipirsim, jiyana vir û ya Ewropa dema ku tu didin ber hev, yanî kîjan bêhtir bala we dikişîne, kîjan bêhtir li xweşiya we diçe? Ewropa tabî daha xweş e, daha her qonîkê de her. Ewropa xweştir e? Na bira hewa xwe xweş e, Ewropa jî daha kurtîla xwe, daha rehet e, doktorê xwe. Yanî jiyan li wê derê hinek hesan e, ne wisa? Eynî, herê, eynî. Degişik tiştek ji te ne, kurê zarî min giş li wê ne, 8 zarî me hene. Sê tane law in, pênc tane qîz in. Heyeta wan giş rind. Hemû li wê derê ne. Hemû li wê derê ne. Heyeta xwe pir rind in, pir rind derbas dî. Ew jî tên diçin yan? Ew jî tên îzinê ter. Heyeta xwe pir rind derbas dî. Duruma me jî çok şikir pir rind e. Ez pênc mehê xwe vira diskim de tek re tem Ewropayê. Em spas dikin malî ava. Teşekkür dikim we re. Xêr hatine ser çavan hatine. Ser çavê te neyêşê spas. Spas dikim. Li mergê li mergê lo lawo li mergê li mergê li mergê reşka reş reş mergê. Li mergê li mergê lo lawo li mergê li mergê li mergê reşkone reş mergê. Wî peyay kotikilê lo lawo li mergê Wî peyay kotikilê reşkaneş li mergê. Wî peyay kotikilê lolawo li mergê. Wî peyay kotikilê reşkonê reş mergê. Wî kotî cêbikilê lolawo li mergê. Wî kotî cêbikilê reşka reş reş mêrgê. Wî kotî cêbikilê lolawo li mêrgê. Wî kotî cêbikilê reşkonê reş mêrgê. Wê cêwê sêbikilê lolawo li mêrgê. Wê cêwê sêbikilê reşkanê reş mêrgê. Wê cêwê sêbikilê lolawo li mêrgê. Wê cêwê sêbikilê reşkonê reş mêrgê. Wê sêvê gezikilê leylawo li mêrgê. Wê sêvê gezikilê reşkonê reş mêrgê. Wê sêvê gezikilê lolawo li mêrgê. Wê sêvê gezikilê reşkonê reş mêrgê. Lolawo li Peyakî jelîtê lolawo li mêrgê. Peyakî jelîtê reşka reş reş mêrgê. Peyakî jelîtê lolawo li mêrgê. Peyakî jelîtê reşkonê reş mêrgê. Peyayî kotikilê lolawo. Te got berê got. Yanlış got te. Bernameya me ye li gundê Sîmsorê li vê derê bi dawî dibe. Her çiqas ku di hêla dîtbarî de avahiyê nûjen hatibe avakirin û wek gundekî nesekine jî lê di jiyanê de ew taybetmendiyê gundîtiyê û ew germahî hîn jî tê parastin li vê derê. Me demeke xweş derbas kir bi hêviya ku hûn jî we jî li hember ekranên xwe demeke xweş me re derbas kiribe. Heta bernameyekê din bên di xêr û xweşiyê de dem baş.